Di şexsê heval Çiyager û heval Bêrîtan û hemû şehîdên Kurdistanê em hemû hevalan vedixwînin deqekê rêzgirtin ji bo giyanê şehîda. Bîranîna şehîda rêya me ronî dike. Ji rêya giştî û çapameniyê re. Weke tê zanîn ev 26 salan Rêber Apo di bin hemû şert û mercên zehmet de bi îradeyek xurt tekoşîn dike û li ber xwe dide. Em wek Wargeha Şehîd Rustem Cûdî ji sala 2023 an ve di çalakiya nobetê de ne. Rêber Apo kelîla çareseriya pirsgirêka Kurd û Rojhilata Navîn e. Di heman demê de aktorek sereke yê sedsala 21 an e. Ji bo kaosên heyî bên derbaskirin û pirsgirêkên girûkir bên çareserkirin pêwîstî bi fikir û îdeolojiya Rêber Apo heye. Pêvajoya civaka aştî û demokratîk ya ku Serok Apo dayî destpêkirin ne tenê gelê Kurd hemû gelan di nava xwe de digire. Ji bo ku ev pêvajo bi awayek tendurist bi rê ve biçe pêwîstî bi başkirina şert û mercên Rêber Apo heye û di heman demê de pêwîstî bi azadkirina Serok Apo bi awayê fîzîkî heye. Rexmê ku di qanûnên Tirkiyê de mafê hêviyê hatiye bicihkirin jî lê belê rêbertiya me ji vê mafê bêpar e. Di heman demê de dewlet rê nade kesên rewşenbîr û rojnamevan bi rêbertî re hevdîtin pêk bîne. Ev jî dide diyarkirin ku dewlet di rast nêzîkbûna li pêvajo û pirsgirêk çareserkirinê lawazî jiyan dike. Ji bo em bikarin xwedî li pêvajoya civaka aştî û demokrasiyê derbikevin û destê rêbertiya xwe xurt bikin divê em manîfestoya civaka demokratîk û peyamên Rêber Apo yên ji bo yekîtiya Kurdan û biratiya gelan esas bigirin û li gorî wê tev bigerin. Em daxwaza azadkirina Rêbertî bi awayekî fîzîkî dikin. Heya ku Rêberê me bi awayek fîzîkî azad nebe wê çalakiyê me bi hemû şêweyê xwe berdewam bike. Em hêvîdar in ev yek di demek herî nêz de pêk be. Bi hêviya rojên azad, welatek azad, rêbertiyek azad. Bijî Serok Apo, bê Serok jiyan nabe, jin jiyan azadî. Bijî Serok Apo, bê Serok jiyan nabe, bê Serok jiyan nabe. Jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî. Sax bê, çawa?